Dembaş gundê Terhîn li Babê. Bi hêvî min hûn vîdeo bibînin ta dawî. Dawî de şaşak tê pêşiya we min gelek vîdeo belav kirine. Hûn ku bixwazin hûn karin wan vîdya jî temaşe bikin. Gundê Terhîn gundek Kurdî yê ji di êla pêk tê ya pêşaltî û ya dîdan. Mala Mişê ji dîdan in û mala Cerah ji pêşaltî ne. Belê ev gund bi ser Helebê dikeve, devera Babê, dûrî Babê yê 18 kîlometr bi hêla bakur, neşteciyê wê 392 kes in û derdora wê gundê Kurdî hene, gundê Kenderiyê û Mazcî û Herebwêran û Şibêran hemû ev gundana Kurd in. Bi nav û dengê ev gund xwedîkirina hespan û mîhan û bizinan û çandiniya ceh û genim, nîsk û kemûnê di salên 1990 ta 1999 de neşteciyê gund gelek îşkence dîtin û hatin qedexekirin ji avakirinê re mîna bîrên ava vexwarinê, avakirina dibistanekê ji bilî dibistana kevn ya odak tenê bû û bi xwe hatibû xwar û xanî ninî jî bên avakirin ji xwe dihatin qedexekirin ji ber sedem jî kî bû ê îqtaî bû. Ev pirsgirêkana di di dawiyê de di encamê de Çi çêbû ev yê Iqtaî hat kuştin ji hêla du xortên vê van herdu êlan de. Piştre xaka wan ji wan hat stendin ji van cotkara û bû cihê dara û xortên van herdu êla jî hatin şopandin ji hêla hikûmetê û wan hebûn jî hatin girtin bê dadgeh û xaniyê wan rûxandin hatin koçberkirin. Ji pê vî mala êqtayî wek xwe ma. Mixabin ev rewşa gund û piştî krîza Sûrî jî gelek şkence di gund hat, topbaran dibû, diziya gund hat kirin, gund kes tê nemayî ji Kurda mixabin.